Derê perê tu zanî ez genciya xwe de pir bedew bûm. Erê Xwedê te bedew bû hînî. Erê Xwedê ne wekî min ne ne. Ti ji me dikim. Wala tu genciya xwe de nerim bû. Wala nerim bû qebûl ke. Qebûl ke be xwe dixeyîlîne. Te hem baş bû. Di genciya xwe de ah ji zayîfbûnê dihejiya ji ber wê nerim bû te hinekî kîlo stend tu baş bû pak. Min de veke min ê Cemîl Cemîl rind bû. A Cemîl rind bû. E Cemîl rind bû. Ana hez niha E ja go heqê Cemîl nexwe Cemîl rind bû. Go hesûdiya te dikir min go Erê çawa? Ez bedev bûm qîza min. Digot tu nikarî derkevî derva nedihîş ez derkevim. Çiqaw keyfa me dihat. E me digot qe me digot qe ji me hez. Hez dike. Keçik got ha. Lê niha ez sê rojan neçim mal nabêje ka ka perê ka. Aya bêje. Lê wê demê me digot qey ji me hez dike. Ax ax me jî digot e perê tê bîra te. Ê çi got ê ka çi got yanî ew hezkirin ew hesûdî. Ew tundî ye got. Ew jî tundî ye. Tundî çi ye? Yanî zilim, zilma mêr. Zilim çi ye? Partiya. Patriyarkal. Partiya Patriyark çi ye? Bavsalarî. Bavsalarî ye. Çi ye? Pergal yanî li hev ayên patriyarkal bi ev desthilatdariya zilam. Erê Xwedê rast got. Got ew jî tundî ye. Wextê ku wisa dikir got. Xwe baweriya te kêm nedibû. Min got lê çi? Min Xwedê min nedixwest ez neynikê binêrim. Bi salan em li mal derneketin dê bîra te.